Hekoşîna di navbera mirov û ajalan. Rojek ji rojan mirov hatine daristanê ew derqirêj kirine û zirar dane. Piştî vê bûyerê meclîsa ajalan kom bûye. Em jî êrişê wan bikin. Bila mirov hêza me bibîne. Hevan noberiya şer em bi wan nebiaxivin. Ez aşitiyê dixwazim. Bebek tomavdarê. Ew biaxivin. Dibe ku hewceyê şer nebe. Êdî bes birer bidin daristana me. Ew der mala me ye. Ji ku de dibe ya we? Daristan û her tiştê tê de ya me ye. Biborînin, hûn mafdarin. Divê em daristanê qirêj nekin. Werin em bi hev re paqij bikin.